Ronakî tev ronakî roja hilatî. Newroza arî, Newroza arî. Yanî Newroz ji bona yanî gela ye. Em bi hev re yek bin, em yek bin yanî. Em yek nebin, em ê herin yek yek. Vî newa ye. Newroz pîroz be. Newroz pîroz be, bira her kes were. Serhildanî, berxwedanî me zor û zilmî me giş dî. Em ê dîsa jî herin, em ê qutlamiş bikin Newroza xwe. Slogan em dê giş bira werin, em Newroza xwe dîsa bi şêr û şahî em ê qutlamiş bikin. Bijî Newroz. Di herket Kurdistanê hêlîna têrê bazê di erdê şêr û piling her dem bi gav û. Ji bo Newrozê em dixwazin gelê me şiyar bibin, daima gelenexa me be, em ji xwe re em li destê xwe li gelenexa xwe bigirin û em dixwazin em em daima Newroza xwe em xwişkî pîroz bikin, ez dixwazim gelê me giş be. Bijî Newroz. Newroz pîroz be. Em ê jî bi coşekê mezin tevlî Newroza 2022 yan bibin. Ji bo wê ez bi hêvî me ku ew ê ev Newroz bi coşekê mezintir, bi hêstekê mezintir wê bidome û ew ê berdewam bike. Ji bo me jî hîseke cuda ye em ê hemû xebatkarên vê derê jî em ê bi xwe jî tevlî bibin. Careke din Newroza 2022 yan li gelê Kurd û li me careke din pîroz be. Newroz ji bo çi ye? Newroz ema ema çi ema Keyfa me wa tê jê re em zanin wê a kurmanca ye. Wala mileta me re divê mirovên Newrozê. Ez dixwazim hemû gel werin Newrozê û hem bi hev re agirê Newrozê pêxin. Tabî kî ez ê herim, çawa narim? Ez, ewladê xwe, sulala xwe giş em ê herin. Ya Newrozê xweştir da tişkî hey, bahar e, bariş e. Her kesê were. Bi milyona însanê were wila, bi milyona. Ji bo Newrozê jî em dixwazin kî ku gelê me giş werin Newroza me, Newroza me derbas bibe û em bê şer, bê pevçûn, bê filan, bê bêvan em ji hev re xwişk û bira bin. Em dixwazin kî ku em herin Newroza xwe. Ji bo gelê me ye işte, ji bo gelê me ye ku em dixwazin kî ku bi xweşî derbas bibe, bi temîzî derbas bibe. Eslê me çi be se em eslê xwe em nikarin hinda bikin. Newroz her çiqasî ji bo gelên Kurd û gelê Rojhilata Navîn wek destpêka buharê be jî, Ji bo gelê Kurd wateyek wê pir cuda û dîrokî heye. Newroz ji bo me Kurdan berxwedan e, Newroz ji bo me Kurdan tekoşîn e. Van kêliyên ku ewrên reş û tarî bi taybet jî li ser Kurdistanê û li ser gelên Rojhilata Navîn kom bûne, ji bo ku ev ewrên reş û tarî û ev zilma ser gelê Kurd bela bibe, mirov ancax kare bi ruhê Newrozê, bi coşa Newrozê, Bi tîna agirê Newrozê kare van ewrên reş û tarî ser xwe belav bike. Kerem kin em 21 ê Adarê bi hev re li qada Newrozê em bêjin dem dema azadiyê ye. Wekî bangawazê ez dibêjim lazim e her kes birê xwe bide Newroza îsal ji bona azadî û serkeftinê. Welê kurtahî binê wê xîs dikim. Lazim e her kes lî bê xweyî. Wateya Newrozê ji bo min Wataya em bijî jênegerîna em bijî wekî xwarin û vexwarinê ye. Gerek wekî gotiniya pîşa dibîjin alê olî de dibîjin eger misilmaniyê de ez dibîjî filan tişt mîja sipê ferztir e ji bo min jî wekî xwarin û vexwarin mîja sipê ye. Newroz ji bo Kurda ye, ji bo pîroz be. Newroz xweş e her sal em derin baş e. Em îsal jî em nemirin em herin. Govend e û çi ye û baş e lema edaletê wan xweş e. Makî tev ronakî roja hilatî Newroza arî Newroza arî. Li gel keyf û xweşî û şahiyê ji bo Kurda taybetî Newroz di encama berxwedanekê de azadî ye. Roja azadiyê ye, azadbûyînê ye. Di vê rojê de xweza û civak xwe nû ve dike û ji nû ve xwe diafirîne. Bi vê mebestê banga me ji bo Newroza sala 2022 ya ji gelê me ew e, her kesê ku li her cihê lê Bi tevlîbûnekî xurt tevlî bernameyên Newrozê bibin û kêf û şahî û xweşî û derbas bikin. Banga me ji bo gelê me ev e û em ê jî li wê rojê li qadan bin û li gel hev Newroza xwe pîroz bikin. Newroz pîroz be. Îro daxwaziya me ku ji gelê me tevayî xelqê Amedê ku navê Amed ve gerekî mîsyona xwe karê xwe bi cî bîne. Ew roja Newrozê bi sebiyê xwe, bi gotinê tenê nabe, bi sebiyê xwe, bi kalê xwe, bi pîrê xwe, ciwanê xwe her kes li wê derve me pir pê kêfxweş bi li qaşî vê zilmê û li vê ewkê dengê xwe li wê Amedê bora yaqişmişê Amedê ve dengê xwe bilind ke pir baş. Makî tev ronakî roja hilatî Newroza arî.